Em li bajarê Silêmanî ne. Mêvanê me birêz Dildar Şeko, helbestvan û rewşenbîrê me yê Bakurê Kurdistanê, rewşenbîrekî dêrîn e, helbestvanekî dêrîn û jêhatî û di dilê gel de cî girtiye. Em îro mêvandariya wî dikin bi vê hevpeyvînê, hevpeyvînek taybet ji bo rewşa Şengalê û Rojavayê Kurdistanê di vê dawî de û hinek eger li Herêma Kurdistan jî pêwîst bike em ê nirina wî guhdar bikin. Mamoste te bi xêr hatî. Spasiya bijî. Mamoste destpêk hûn dikarin xwe bidin naskirin? Te da naskirin, te da nasin ji xwe. Navê min Dildar Şeko ye, pêşmergê dêrîn im jî. Ev nêzîkî 44 sal e di gorapana Kurdewarî de cî digirim. Û li ey cihekî parçeyekî Kurdistanê xwe gava ku pêdiviya miletê min bi min hebe ez xwe jê nagirim, ez diherim. Mamoste rewşa bi ser Kurdê me ji dî hatiye li Şengalê jê re tê gotin va wekû karesata 74an e. Hûn çawa dinirxînin ev çawa dibe û encamê wê çawa bin û ji bo parastina wê deverê wê çi pêwîst be? Fermo. Di baweriya min de ev 74 fermanên ku çêbûne ev fermana dawî ya herî balkêş bû ku çêbû. Çünke berê fermanên dîtir ku çêdibûn gelê me yê Êzîdî di ber xwe dida. Wê berevanî ji xwe dikir û amade bû. Di amadebaşiyê de bû berdewam. Berevanî ji xwe dikir. Bes vê carê em çi bibêjim, çawa bibêjim, hat xapandin yan helûmerca ew xapandin, tiştekî wisa bi vî rengê hanê çêbû. Wan baweriya xwe, pişta xwe, baweriya xwe bi hinekî din anîn, pişta xwe bi hinekî din girêdan. Lê ew cihê ku pişta xwe pê girêdan, di encamê de mixabin derket ku ne dûyê astî de bûn ku karibin berevaniyê ji wan bikin. Lewra ev fermana 74emî ku çêbû li dijî gelê Êzîdî, xelkê Şingalê, fermana herî dijwar bû ku rû da. Çünke di vê fermanê de, vê fermanê de bêbextî jî hebû. A herî girîng jî ev ya ye. Ha ji niha û pê ve ji bo Şingalê çi pêdivî ye? Ji bo Şingalê çareseriyeke siyasî pêdivî ye. Ew çareseriya siyasî em şirove bikin, em wê jî vekin ka çawa çêdibe. Divê ku Şingal, Şingal bibe çünke Şingal di eslê xwe de, di bingeha xwe de şûnwarekî pîrozî Kurdayetî ye. Yani şûnwarê agirperest heye. Şûnwarê agirperest yê herî dêrîn e. Yani cîrantî bi Yarsaniyan re kiriye. Nûnerîtiya Yarsaniya jî dike. Her tiştekî pîroz ku nav Kurda de çi Feylî bin, çi Elewî bin, çi Qizilbaş bin, çi Êdîtirê bin ku di bin navê Yarsan de kom bûne, îro ro Ezdayetî nûnertiya hemiya dike. Şingal, Şengal navê wê li ser e. Şeng al e. Ala şeng e. Ala berxwedanê ye. Ala teheddî ye. Bi sedsalan e ku ev teheddiya hanê, ev ala şeng her li ba bû. Nehate rûxandin. Illeh vê carê hate rûxandin. Ev jî netîca bêbextiyeke pir mezin ya tarîxî ku ev tiştê hanê rû da. Hat serê gelê Êzîdî. Ha ji ber wê çendê çareseriyeke siyasî bo Şingalê divêt. Ew çareseriya siyasî jî Ew çi ye? Çi ye? Ew çi ye? Ew çi ye? Divêt otonom be Şingal. Otonom be. Belê, divêt otonom be. Xwe bi xwe bi rêve bibe. Xwe bi xwe bi rêve bibe û Şingal bi hîç aliyekî siyasî Kurdî ve negirêdayî be 100%. Negirêdayî be. Di bin parastina hêzê çekdarî û iqtisadî yê Kurdistanê de lê ew otonom be di îdara xwe de. Çünke şûnwarekî pîroz e. Wek Vatikan. Wek Vatikan. Erê, divêtin ev tişta bo Şingalê ji alî miletê Kurd ve bê bexşandin. Va dawî me bîstin û dibêjin hêza parastina Şengalê hatiye avakirin. Aliyê partiyên Kurdî jî li hember wê rêza xwe nîşan kirine. Va çi ye, çawa ye? Binerin, aneka halê hazir xelkê Şingalê di ber xwe dide. Wekû caran, wekû 73 fermanên dîtirê ku hat serê wana, piştî vê rewşa ku nerênî ku rû da, hindek hêz li wê dê hebûn wan hêzana xwe paş te vekişandin, bêyî ku xelkê agadar bikin, bêyî ku xelkê soza ku dabûn gel, ev serê nêzîkî 20 sala ye ku evan hêzana li wê derane. Ji sala 91 92 de ku van hêzana li wê derê bûn. Ê van hêzana hatin vekişiyan, vekişiyan. Xelkê Şingalê derbe xwar li wê derê de. Heta bi ser heşê xwe hat. Ha hinek hêzên dîtirê Kurdî wek YPG, wek HPG gehiştin hewara wana. Baş bû ku gihiştin hewara wan a. Îro bi alîkariya wan û bi piştgiriya wan a karin xwe berhev bikin. Gencên wan, qîzên wan, xortên wan karîn xwe berhev bikin û berxwedana xwe ya dêrîn careke dî ser ji nû de xwe bi rêxistin bikin û berxwedana xwe berdewam bikin. Gelo ew Lê di vê re de ez tiştekî bibêjim. Tenanet bi alîkarî û piştgiriya HPG û YPG'ê ne bes e. Divêt miletê Kurd hemî alîkar be bo Şingalê. Çunke çûna Şingalê ji dest miletê Kurd, çûna hemî pîroziyan e ji dest miletê Kurd. Hemî nirxan. Mamoste dikarim tiştekî pirsiyek bikim yanî gelo ev Kurdên me êzdî ki derketin ji Şengalê niha rewşa wan çi ye, li ku ne, çawa ne? Hinek hin dibêjin dibê ku ji wir derkevin bi carekê biçin Ewropa, ma va tu jî dibêje cîkî gelek pîroz e der ne gereke aliyên Kurdistanî hemû van careke din vegerînin, ha ji van hebin, van dûr nexînin. Binêre evî tiştê hanê gerek ji niha de her cihekî ku Êzîdiyê Şingalê lê bela bûne divêtin ku ev propaganda û ev alîkarî bi wan Êzîdiya re bê kirin. Xelkê me Êzîdî bê kirin. Mesela li Bakurê Kurdistan û li Rojavayê Kurdistanê ev kultura hanê yani ev alîkariya kulturel bi Êzîdiya re tê kirin. Bo nimûne hindek beşekî gelekî mezin ji xelkê Şingalê çûne Roboskî, gundê Roboskî wan. Bakuriya li wê derê gundek dayî wan e. Ji wan re gundek vala kirin, gundek dan wan. Ew tenê serbixwe di gundê xwe de ne. Ew îdara xwe dikin. Mesela li devera Midyatê li gundek heye navê wê Kîwexê ye. Ew Kîwexê ji berê de gundê Êzîdiya bû. Bes ewan xelkê Kîwexê ji ber ku hemî der çûbûn, derbeder bibûn, çûbûn Ewropa wana gundê xwe Bakuriya çi kir? Bakuriya hat bi izna ewan Êzîdiyên ku ji Kîwexê çûbûn, xelkê binecihê bi izna wan hatin Kîwexê ser ji nû de ava kirin û gelê Êzîdiyê Şingalê li wê rê binecih kirin. Li bajarê Wanê Li bajarê Wanê ji wan re gundek vala kirine. Yanî wan di gunda de bine cih dikin. Ev tiştê hanê ji başûriya jî tê xwestin. Mesela kampa Newroz her der re kampa Newroz rûdinê. Kampa Newroz berfireh dibe rûdinê. Lê tiştekî balkêş li vê derê heye. Li van tiştê ku me gotin, li van cihê ku me gotin Bakur û Rojava, kultura vegerê, kultura vegerê û baweriya bi vegerê bi xelkê Êzîdî re çê dikin. Ku xelkê Êzîdî neçe Ewropa, bi Ewropa nekeve û bi dinyayê nekeve, neteriqe, careke dî tê li şûnwarên xwe yê pîroz vegerin û wê esaleta xwe, wê dêrîniya xwe careke dî tê li warê xwe, li welatê xwe biparêzin û berdewam bikin jiyana xwe. Gelo ev mezinbûna DAIŞ ku niha behsê dikin, Ev çima DAIŞ gişt Iraq DAIŞ pir mezin kirin, pir girîng kirin. Çima eva du sal ez bêtir li Rojavayê Kurdistanê Kurd û YPG bi taybet şerê DAIŞ dike. Hîç kesî zêde girîngî nedidanê û bi awayekî dîke çaw lê dikirin û gelek digotin eva sîneryo e, ev ne şer e, DAIŞ li ku derê ye, ev ne ew e. Yani gelek vat îro jî em dibînin dibêjin DAIŞ mezin e, hêzkî mezin e, sî dewletî xwe jê re hazir kiriye şerê wê bike. Donî konferansa wê li Fransa pêk hat, hûn çi dibêjin? Min re ewan kesên ku van peyva dibêjin ne nû ne û ne xerîb in jî, aşîna ne. Rûyên kevn in. Ku serê ji sala 57 û heta niha ku tiştek bi qanda qalkê behîvê ku dagire xebatek wan çênebûye. Xebatek wan çênebûye. Em hemiyan dinasin. Ew ê ku van peyvê senaryo û peyva mesrehî û peyva nizanim çi van tiştana bi kar tênin xwe dixapênin. Ji xwe pê ve kesekî naxapênin. Ev li aliyekî. Aliyê din ê xelkê Rojavayê Kurdistanê wekû milet, wekû gel, wekû gel, ev serê 50 saliyê, 60 saliyê ji 57 de heta roja îro erê tu carî bi van partiya nehate girêdan. Çunke kar û barê van partiyana hemî xuya bû. Ev van partiyana çi dikirin? Yan di govenda de serê govenda dikişandin û yan jî teezya de bûn di bin çadira de rûdiniştin. Ji vana pê ve tu tiştekî wan çê nebû heta roja îro. Gava ku qewimî jî ji ber ku tu tiştekî wan tune bû, tu bingehek wan tune roja ku qewimî jî nekarîn tiştekî kevirekî li ser kevirekî deyînin. Kevirekî li ser kevirekî deyînin. Ha gelê Rojava hat xwe hindek quweteke ku berê aşînayê wan bû û serê 30-40 salî xebateke dike. Di hunerê çekdarî de jî, di hunerê eskerî de jî gelek hunermend bû. Di demeke kurt de cî wek serê kaniyê karîn bingeheke eskerî dênin bi navê YPG. Û ev YPG hanê ji ber ku saha pratîkê bû û gelê Rojavayê ji vî tiştî re amade bû, ev YPG hanê, ev YPJ hanê ro bi ro geş bû, pêş ket û karî hemî şêweyê parastinê cîbecî bike. Ha, evan êdî yanî ewan peyvên ku tên gotin êdî wan peyvana kes nema ne kes ne godariya wan peyva dike û kes ne godariya wan kesa dike û ewan kesana hêdî hêdî ji heyata miletê Kurd tên derxistin bes mixabin ku ew bi xwe nehesiyane. Mamoste va dohunî me guhdar kir hinek va ew ê ereba nêzîkê xwana yek ji wan Orient Me dît bi rastî hinek Kurdên me tê de jî beşdar bûn. Yek ji wan bi rastî nizanim navê wî dibêjin Hesên Çelebiyê kî ye. Ana nav kî ana hebû. Kurd e îsrar dike dibêje YPG'ê li Til Hemîsê komkujî kiriye. Çawa Kurdek werê hana ew bêje YPG'ê li dijî Ereba komkujî kiriye, YPG'ê tiştê xirab kiriye, tiştê mirovê. Yanê va win dibêjin YPG bi rastî wê tiştekî we bike yanî tiştî komkujî yaxud li hemberê DAIŞ dike we dikine stî YPG'ê. Binêr berî her tiştê em vêya baş bizanibin. YPG ne nû ye. YPG ji nuqtake sîstemekê hatiye, ji sîstemekê hatiye ku ev sîstema ha serê 40 salî di pratîka jiyanê de karûbarê xwe dike. A yekê mesela qetlîama, qetlîama însan e. Qetlîama însana di kultura vê sîstemê de tune ye. Ev vê sîstemê bera kesek tenê karibe bibêje rojekê ji roja ev vê sîstema ku YPG jê hatiye, rojekê ji roja li cihekî du însan bi neheqî kuştine, heger hatibe ev şaşî çêbûbe jî kê di pêvajoyê de cewaba vê pêvajoyê vê vê şaşiyê hatiye dayîn. Berî bi nedeh sala, 2005 2006 de Murad Qarayılan, em ê bi nav bikin, berêz Murad Qarayılan derket got ev şaşî şaşiyê me çêbûne, got em daxwaza lêborînê ji gelê xwe dixwazin û cezayê me çi ye, em ji mehkema nêvnetewî jî em dixwazin ku cezayê me bê dayîn û em amade ne bersiva cezayê xwe em bidin. Erê, ev yek. A dudua di siyaseta wan de, çunke siyaseteke nû, exlaqî, însanî anîne pêşkêşî însaniyetê kirine evana. Çunke netîca çi? Netîca şaşiyên Marksîzm û Lenînîzmê ev partiya hanê, ev sîstema hanê hatiye avakirin. Êdî ev sîstema ku tê avakirin, ev projeya projeyeke însanî ye ku hemî çîna, hemî fiyata hembêz dike. Ji ber wê çendê mesela qetlîamê ne mimkun e ku bibe kultur û di vê sîstema hanê de karibe cihê xwe bigire. Ev di alîkê. Ya dinê ewanê kesê ku tu dibêjî bi eslê xwe kurd e, gelek kes hene bi eslê xwe kurd. Gelek kes hene. Di tarîxê de me gelek dîtin. Rêber jî kurd bû. Nizanim Mela Motor jî kurd bû. Nizanim kî jî kurd bû. Bi sedan, bi hezaran kurdê wanê hene. Ku navê wan kurd, bes tu tiştekî wan û kurdayetiyê bi hevdu re tune. Te zanî, evana em karin bi navekî bibêjin, evan kesana temamen ji kurdîniyê şûştî ne û ji exlaq, exlaqê çunke di exlaqê kurdayetî de bêbextî tune ye. Yani bi gotina te di kultura YPG'ê de komkujî çi ne û di DAIŞ'ê de her kes zane. Mesela ez behsa DAIŞ nakim. DAIŞ ji xwe li ser esasê qetlîama hatiye avakirin. Newa? Yani ew hewce nakim behsa wê bikim. Çawa van yani çawa ev insana ev insan çawa berevanî li DAIŞ dikin yani hinek insanê me Kurd we dikin yani nizanim menê. Ne me got. Evan kesana ê wek wan gelek in. Di tarîxê de jî gelek cara hatine peyda. Tarîxê de bes mamoste di vê demê de çima rewşenbîr bêdeng in? Çima rewşenbîr li hember va kesna helwest nagirin? Binê zaten ji xwe mişkîla me û rewşenbîra heye ew babetekî din heye. Te zanî ew babetekî din heye. Mişkîla me û rewşenbîra heye îro ro. Bes ez dikarim vêya bibêjim. Ewan kesê însanê ku wijdanî wî kor bibe û ji eslê xwe, ji neslê xwe bê şûştin, bê paqijkirin, erê ew însana hemî deman kare xirabiyê bike. Madem kare xerabiyê bike, kare xerab bipeyive jî. Bi asanî dikare bipeyive. Mesleheta wî de, berjewendiya wî di ku de be wê li gor wê, wê li dehola wan biqute. Wekî kurdî dibêjin. Wê li defa wan xe, wê li erbana wan xe. Wê li zirna wan xe. Nêrîna te li ser vê kongreyê Fransa çi ye? Gotin em ê DAIŞ rakin û DAIŞ em ê ji holê rakin û çend sal jêr tên xwestin. Hineka got 10 sal jêr tê xwestin, hineka got 5 sal jêr tê xwestin. Nêrîna te çi ye? Mesela dûrxistina rakirina DAIŞ'ê ji holê ev e mesela ke gelekî sinsî ye wekî dibêjin veşartî ye. Veşartin gelek tiştê veşartî tê de hene. Armanca van kesên ku dibêjin em ê DAIŞ'ê rakin ji ortê û 10 sala 15 sala ye nexêr. Ma DAIŞ bû çi? Ma DAIŞ bû çi? Erê yanî tenanet tenanet pişt piştgiriya pêşmerge û gerîlayên Kurdistanê bike bikin bi duristî bê durûtî erê. Di hundirê mehekê du meha bera şeş meh bin ew ê DAIŞ'ê ji vê mintexê gişî paqij bikin. Bes mesele ne ew e. Mesela ku doxta dirêj dikin, te zanî. Yanî wek mesela ku ji aliyekî gêzerê nîşan dide û ji aliyekî jî ço nîşan didin. Te zanî. Dixwazin vî tiştê hanê xwe li vê rê bi cî bikin û berjewendiya xwe ya li vê dera tamamen tespît bikin û mukim bikin. Mesele ev e, dirêjkirina DAIŞ'ê û siyaseta dirêjkirinê ev e. Ew bi zanayî dikin. Çunke ê ku DAIŞ'ê afirandine her evan kesanan e. Mamoste gotinê te yê dawî ye? Gotina min ê dawî ye ev e. Yanî bêhtir aniha ez dikarim vî tiştê hanê bibêjim. Gelek rengê berjewendiya hene. Gelek rengê berjewendiya hene. Bes sê berjewendiyên esasî hene. Ew her sê berjewendiya em karin bi vî rengê hanê rêz bikin. Yek berjewendiya giştî ye. Du berjewendiya partayetî ye. Û sê berjewendiya takekesî ye. Binemala ye. Te zanî evan tiştan hene. Ev her sê berjewendî gava ku em dû hevdû bi rêz bikin, berjewendiya giştî heger bê parastin, berjewendiya giştî çi ye? Berjewendiya giştî cîbecîkirina yasa ye, cîbecîkirina temînata, dabînkirina ewlekariya jiyana însana ye, mirovan e. Berjewendiya partiyetî çi ye? Tişta wê herî pîroz berjewendiya partiyetî jî ku di leperê tarîxê de bi rûyekî spî, di leperê tarîxê de bi rûmet karibe navê xwe tomar bike. Berjewendiya partiyê ev e. Ku karibe di tarîxa miletê xwe de bi rûyekî spî navê xwe tomar bike. Berjewendiya binemalî ev e ya gelekî xetîr e. Berjewendiya binemalî di berjewendiya hîç kesekî de tune ye. Heta di berjewendiya wan kesa de jî tune ye ew ê ku evî fikrî, evê ramanê birêve dibin. Çunke felaketeke pir mezin e ev ya. Hêviya min ew e, hêviya min ew e wekû xebatkarekî dêrîn Kurdistana pîroz ez dibêjim ku a sêyemîn temamen her kes ji bîr bike û her dukê pêşî xebata yanî tevgera giştî, berjewendiya giştî bê parastin û berjewendiya partayetî tomarkirina navê xwe di laperê rûmetê yê tarîxa miletê xwe de ye. Û spasiya we dikim. Zor zor spas mamoste Dildar Şeko em dîsa bi xêratina we dikin û em spasiya we dikin we derfet da me me ev hevpeyvin pêk anî. Zor spas. Serkeftî bin. Saet xweş. Em wêneyê jî bigirin û ji bo ez ez ew dikim zanî hinek wek arşîv ez dadixînim. Ez dadixînim bes ê te ew ê te heye Facebooka te? Wele Facebooka min heye. Heba ji bo piştî min daxist min ê lînk ji te re pişanda. Lînkê wê. A Zehiya li ba te tune ma. Ê Ziryan heye. Zehiya Alreşî. Kî? Zehiya Alreşî. Na. Bes tu karî bi navê Nîgaş tu bigerî Nîgaş Nîgaş Şeko. Nîgaş Şeko. He. Nîgaş Şeko Kurdî ye. Tamam. Nî Tamam Kurdî wê baş. G Tamam. S û H. S û H. Aha. Ez ê ew bikim ez ê ji te re bişînim. Û Şeko jî her S û Tamam. H. Pir baş. Ewa İngilîzî ye. Şeya İngilîzî ye. Heval bes yek deqe. Heval. Benim çehrem ya. Ha? Bu ew. Ew wêneyê ji me kir bikire kir. Law be dirêjiya da ser. Bi her du. Ba duşan bi ser. Bes toze tarîk e oniya heta oniya. Tecrübe bikin. Romantik e.